Daxuyanî ji bo raya giştî bi boneya Roja Cîhanê ya Mafê Zarokan. Civaka Navdewletî di 20 Çireya paşîn de Roja Mafê Zarokan a Cîhanê pîroz dike. Di salvegera 32yemîn a ragihandina Peymana Mafê Zarokan ya ku Komeleya Cîhanî ya Navneteweyî Yekbûyî ji sala 1989 ve derxistiye. Roja Cîhanê ya Zarokan zêdetir ji rojekê ye ku em tê de li her derê zarokan pîroz dikin, ev derfeteke salane ye ku em xwe ji bo parastina mafên her zarokekî pabend bikin. Ew mafên ku cîhan soza parastina wan daye. Di vê rojê de mafê zarokan heye ku ji rûmet û ewlehiyê sûd werbigire. Bi awayekî dadperwerî pê re bê kirin. Jiyaneke ji neheqî, nefret û kînhilgirtinê bêpar bijî û şansê xwe yê ji cîhanê bi dest bixe. Metirsiya herî zêde ya ku zarok rastî wan tê ew e ku ji ber şerên çekdarî û endamên encamên derûnî, civakî û zanistî, bi taybet li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê yê ku ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve hatiye dagirkirin diqewime. Weke Efrîn û beşeke ji herêma Şehba, Serê Kaniyê û Girê Spî kuştina zarokan pêk tê. Weke komkujiya Tirifat ku di encamê de 8 zarok jiyana xwe ji dest dane û êrîşê li ser nexweşxane û dibistanan ku dibin sedema qutbûna zarokan ji xwendin û bi vê awayî rastî mutleq ku li her derê cîhan bi milyonan mafê zarokan dibin mexdûrên tundî, destdirêjî û îstismarkirinê tên binpêkirin û ev kiryar weke sûcên şer tên dîtin û binpêkirina eşkere ya mafê mirovan û zarokan ku di peymanê navneteweyî de hatine destnîşankirin. Ev roj ji bo her yekê ji bo me bihareke îlhamê peyda dike ku em mafê zarokan biparêzin, pêş ve bibin û pîroz bikin û wan wergerînin nîqaş û çalakiyan. Ji bo avakirina cîhaneke çêtir ji bo zarokan, ji ber vê ew pişta cîhanê ne û hêviyên pêşerojê ne, hemû cîhan girêdayî pêşxistina pêşketin û bextewariyê ne. Em li Rêveberiya Kar û Barên Civakî û Kar û Zarokên Herêma Efrîn li Şehbayê û vê minasebatê hevgirtina xwe ya tam bi qurbaniya binpêkirina mafên zarokan li herêmê û cîhanê nû dikin û em dengê xwe bi parêzvanên mafên mirovan di xema wan ya kûr de li ser rewşa xerab a şert û mercên zaroketiye ku pêwîstî bi hewldanên du car dikin û ji bo bidestxistina armancên ku di civînan cîhanî de hatine destnîşankirin dikin. Em ji civaka navdewletî û dewletên alîgir vê peymanê re bi bîr tînin ku pabendbûn û rêzgirtina li ser sozên wan û garantiya bicîkirina bendên îmzekirî ji bo dabînkirina pêşerojeke hêviyê ji bo her zarokekî û komkirina hemû aliyan ji bo pêşxistina zarokan ku pêkanîna pêşeroja wan ku hemû zarok mafên xwe bi dest bixin û ev maf nayên muzakerekirin ji ber ku em bang li hemû rêxistin û komeleyên ku di warê mafê zarokan de dixebitin ku xebata xwe xurttir bikin û piştgiriyê pêwîstî bidin zarokan ku ji zaroketiya xwe kêfxweş bin, Şemî 20 Mijdara 2021an.